Ez barim û ji bo herfa he jî wisa heman tişt tê serê dengê he jî ji ber ku he jî du cure ne heyekî me heye kurdî heya nerm e heyek jî heye heya hişk e wek peyva hişk em nabêjin hişk em nabêjin heyf em dibêjin heyf em nabêjin herî em dibêjin herî yanî peyvên wek heyf hişk herî helal ev ji belkî ji biyanî hatine hin peyv ji wan hin ji wan peyvan dikare ji biyanî hatibin lê heya wan hişk e yan jî peyva wek jehr Heya wî hişk e. Wek peyva qehir me got heya wî qehir, heya wî hişk e. Encî peyvekî ku wek ruh tê bikaranîn heya wî hişk e. Her çiqas ruh û giyan beramberî ev kurdî giyan û ruh jî tê bikaranîn dema tê bikaranîn heya wî hişk e. Mirov van heyê hişk dizane kê derê tê bikaranîn. Di rewşê din de û piraniya dengê peyvên ku hetê de heye heyê nerm e. A min dîsa heye peyva ku bîne mesela hesp dihîre. Dihîre nabe bi tu şêwaz dihîre dihîre hinek bin dihîre hinek bin dihîre. Yani vira hin herêm dikarin heya hişk bikar bînin. Dihîre yan jî dihîre. Ew jî heye. Na heya nerm piranî ye. Piranî peyvan da he nerm e. Mînak hesp, hest, dihêlim, dihejim, hev, heval. Geh Baregeh Bingeh û her wekî din gelek peyv hene yanî her kurdî de pir tê bikaranîn û heya wî her tim nerm e. Di vir de jî rewş heye dema ku he weke ku me di rewş ji bo rewşa eşkere got he wek heya hişk tê gotin û strandin weke ku stran xweş dibe ê mirov Heya nerm cî xwe de bi kar bîne, heya hişk jî cî xwe de bi kar bîne. Wek mînak hûr stran de bije hûr û hûr. Wateya her du gotina cuda cuda ne. Hûr hûrê mirova biborîn hûr tiştekî biçûk yanî tiştekî hûrik e. Hûr wek zikê mirova, hûrê mirova, hûrê heywan yanî ev wek hev tê nivîsandin lê yek ji wan hûr e. Hûr e yanî biçûk e. Hûr hûrî tiştekî hûr bikî. Yek jî hûr e. Hûr e hûrê zikê alemê ye. Kurdiya bi binêrî herî û herî. Mesela herî baş, mirovekî herî baş, mêrekî herî baş yan jî jineke here baş û peyva herî. Yanî Di nivîsandinê de gor şêwazê berê herî, herî, herî wek hev tên dihat nivîsandin. Niha hinek zimanzan û nivîskar herî wek du bi du rêya dinivîsandin ji bo ku ji bo herî ji herî bê cudakirin. Yani dema ku ji hev bê cudakirin bi çaxê kêmasiyê wê di xwendina wê de kêmtir bibin. Ji bo wê herî wê wek herî bê xwendin Herî jî wek herî bê xwendin ji ber ku ev rê stûr wê nîşan bike ku ev peyva naveroka xwe de yanî tê wateya herî yani tiştekî qirêj axa şilbûyî ê ku bilingê mirova xwe digire. Di rewşê din de hej xwe me got nerm e û hunermendê me jî helbestvanê me jî Heya nerm cihê xwe de bi kar bînin û heya hişk jî cihê xwe de bi kar bînin wê baş be wê bêtir yanî wê çêtir be û kêmasî kêmtir derkevina holê. Wekî din tiştekî me ji bîr kiribe van dengî din de pirsgirêk zêde nayê nîşankirin. V û W de tevlevî cara tê çêkirin. Ev li hemû deverê Kurdistanê na li hin ciya li Bakurê Kurdistanê şaştî v û w heye. Ji ber ku zimanê cîranan de ferq. Ev herfa tune ye, şûna wê tenê v heye. Ji bo wî jî carna tev li hev dikin dibe şûna ku bêje heval dikare binivîsîne heval û her wekî din. Şûna ku bêje were dikare binivîsîne vere yan jî bilêv bike vere ev tişta çêdibin. Lê veveye bi diran û lêva tê çêkirin yanî diran diranê jor û lêvê jêr ve derdikeve. Di bilêvkirina we de diran rol nalîze. Yanî dengê we re dibêjin dengê lêv lêv, lêv bi lêv. Yanî we. Dengê lêv bi lêv e. Dengê ve ji wê re dibêjin dengê diran û lêv. Diran û lêv. Di zimanzaniyê de tiştekî wisa heye wek binavkirina dengan. Binavkirina dengan û yek ji wan binavkirina lêv lêv û lêv, yek jî diran û lêv. V diran û lêv e ji ber ku bi diranê jor û lêvê jêr tê çêkirin û we jî bi her du lêvan, lêvê jor û lêvê lêvê jêr tê çêkirin. Kurdiya Rûsyayê de lêv nêr e, ji bo wî ez nabêjim lêva jor, lêva jêr, dibêm lêvê jêr, lêvê lêvê jor. Tamam. Ve we jî wî rengî bi çaxê Kurdê Rûsyê tenê Newrozê şaş bilêv dikin. Şûna ku bêjin Newroz, dinivîsin jî Newroz lê bilêvkirina de dibêjin Nevroz. Nevroz kîngê ye. Şûna ku bêjin Newroz kîngê ye, dibêjin Nevroza me pîroz be. Lê divê vê jî rast bikin. Ev jî ji bo Kurdê me yê Rûsyayê kî gudar bike. Yên jî Rûsya û welatên derdora Rûsyê. Ku ji bîr nekin. Nevroz nîne. Newroz e. We. New yanî nû. New nû ye. Mijara veguhartina dengan jî em ê piştra li ser bixebitin çima new û nû heman tişt e. Em ê viya piştra ser bixebitin. Ji bo bersiva wî pirsê bidin pêwîst e em hinek rêgezên zimanê Rojhilatê Kurdistanê, Hewramanî, Soranî, Goranî, Goranî ji xwe Hewramanî, Kelhorî wana bidine ber hev û Lorî wan zarava bidine ber Kurmancî û em ê bibînin bi çi şêwazî wan ew parastiye me jî şûna ew o bikaraniye yan jî û bikarananiye û bikaraniye. Ev jî dersên pêş de em dibe li ser bixebtin. Bi vî awayî em gihîştine dawiya vê beşa xwe. Em hêvî dikin vê vîdeoyê we heta dawî guhdar kir. Ji ber ku mijarên ku li vir hatine vekirin mijarê Gor dîtina me girîng in, pêwîst e mirov li ser wan bisekine û nehêle ku zimanê kurdî were xirakirin ji bo xatirê şiklekî sunnî ê xweş û nerm. Kurdî bi xwe zimanekî xweşik e, bi xwe zimanekî nerm e, zimanekî hêja ye û delal e. Vê delalbûnê jî divê mirov biparêze. Destpêkê hunermend helbestvanê me, piştre jî rewşenbîr û hemû siyasetmedar, Her kesê ku bi kurdî diaxive, kurdî mamosteyên me yê ku bi kurdî perwerde dike, ev girîng e ku mirov resenbûna dengên kurdî biparêze. Neyle ku şûna dengên teqîner dengên nateqin tê bikaranîn, îhtîmalê wisa 0% e hema hema. Şûna dengê ku nateqe jî dengên teqîner bên bikaranîn, 70% rewşekî wisa niha derketiye, texmînî derdora 70. Mirov van tiştan dîqat bike û ez barim em ê bikaribin zûtir zimanê xwe di nav civakê de baş bidin rûniştandin û kurdî bikin zimanekî hevpar ê axaftina di navbera hemû herêmên kurdî axêv çi li Kurdistanê çi li derveyê Kurdistanê dibe. Ji hemûya re serkeftin em bi vî awayî vê dersa xwe bi dawî dikin. Bimîn xêr û xweşiyê de dem baş.